Silav, evar baş, hevanno. Ki jwe îro konsera Koma Amed godar kir li Amedê, kaş kerema xwe ra fikrê xwe yê rast bibêjin. Hevalên me ê nava we da kesê ku ji muzîkê fehm dike hene tune ne. Ka fikrê xwe bibêjin Koma Amed ji xwe komekî wisa niha tune, ya komekî wisa tune ye. Komekî wisa beriya 30 salan belkî hebû. Ez ê çîroka avakarê Komê Melek îro jara bêjim. Çîrokekî pir biêş e. Ez ê behsa jiyana wî bikim. Koma Amed çawa ava kiriye, çawa Koma çarneva li ser Koma Amed xwe mezin kir li Ewropayê. Xwest xwe mezin bike lê mezin nebû. Paşê ji hev bela bûn. İja dawiye da niha weke Koma Amed vegeriyan Amedê çawa hatin pêşwazî kirin, çapemeniyê me çawa tevgeriya, şaredariya Amedê çawa û pêşwazî kirin, vana hemî em ê bibêjin. Pêdiviya me bi şîrovê we jî heye. Elbet tiştekî baş e ku şaredariya me ya Amedê komên muzîkê pêşwazî bike, ji wan re konser amade bike, lê dibe cot standartî tune be. Hemî hunermendên me ê ku ket dane 20 sale, 30 sale ta di dema salê nodî virva ê ku xizmet kirine. Dibe şaredariya Amedê hemiyan weke hev bibîne. Ji hinekan re xizmetekî zêde, pêşwazîkirinekê zêde germ, ji hinekan re jî sıfır. Yani jî ji nedîtî ve were ev ne baş e, ne layıqê şaredariya Amedê ye. Di vê çarçovêde ê ku ji muzîkê fehm dikin hevanno. Dengê Koma Amed li ser sahnê çawa bû? Mesela kalîta muzîkê. Yani ez behsa aliyê teknîkî nakim. Aliyê teknîkî ji xwe qet ne baş bû. Ew ronahiya ku li çavê me dixist qet yani me re nikaribû li sahnê binêriya. Tamam, rêz û hirmeta me heye ji tercîha hemî însanan re lê yê ku lê dinêre emin, yê temaşe dike emin, ê godar dike emin. Yani em dixwazin muzîkekî bê detone godar bikin. Yani ez dixwazim muzîkekî kalîte godar kim. Yani ez dixwazim li ser sahnê şiklên estetik bibînim. Yani merû cilû berg wextê li xwe dike, merû kombînezonekî çê dike bi porê xwe re, bi rûyê xwe re, bi sekna xwe re, merû xwe perwerde dike. Madem ki tu îdara xwe bi vî meselê dikî, bi muzîkê dikî, tu bi Kurdî dikî, wê demê Kurdî fêr be. Wextê tu îdara xwe bi muzîka Kurdî dikî, wê demê biçe bixebite, biçe mekteban, detone nebe li ser sahnê. Xwe dengê xwe rast bikarbîne. Na di vê bernameyê de hevanno avakarê Koma Amed em behsa jiyana wî bikin. Yani ê min tiştekî wisa awarte pir mezin hêvî nedikir. Ji ber vê yekî ez ji wan re nabêjim xeyalên min şikest. Ji ber ku ez zanim yani Koma Amed tunê ye. Koma çarneva çêkirin ji Koma Amed ew jî belav kirin. Ji were bêjim yani Silêman cuda zemanekî stran digot, Memo cuda bi Koma re deket ser sahnê. Serab ji xwe li Tirkiye bû. Serhat ji xwe li Ewropayê bû get çû Tirkiye de hat. Yani Koma Amed piştî salan venegeriye ye Amedê. Silêman û Memo piştî salan rast e ew vegeriyan yê din tev diçûn Tirkiye de hatin, tev li Tirkiye bûn. Problemekî wan tune bû zêde. Hevanno wekî pêşgotin ew qas bes e em hema dest pê bikin. Tiştê ku min amade kirine ji we re. Recep Tayyip Erdoğan serokê Tirkiyeyê, Serokkomarê Tirkiyeyê dixwaz bibe serok, Selaheddin Demirtaş nehîşt. Nehîşt camêr bibe serok. Di derbarê pêvajoyê de ku wekî Tirkiyeya bê teror hêjî bi nav dike bi xwe, dibêje em bi sebrin, em samîmî ne, em bi xwînsarî ber bi armancê xwe vedimeşin. Armanca te em zanin Recep Tayyip Erdoğan. Em bêguman hay ji wê yekê hene ku her ku em nêzîkî armancê xwe dibin, operasyonên wan hêzên xêrnexwaz zêde dibin, ê ku naxwazin welatê me vê meseleyê çareser bike, dixwazin pêvajoyê ji rê derbixin. Tayyip Erdoğan behsa kîjan hêzên xêrnexwaz dike? Gelo behsa hêzên hundir dike ku sibê heta êvarê însana davêje hepsê, gelo pêkanînên antîdemokratîk li bajarên cuda ên Tirkiye xwe di wan da nîşan dide. Mesela desteserkirina Telebîrê, mesela girtina
روشنامه‌گران مثلا او خورتو جوانین کو جبو آزادی اوجلان در کتنه کلانان بنچاف کرنوان مثلا بحثا وان هیزین خیر نخواستی که یا بحثا هیزین ناونتوی دی که کو اوجی بحثا مافی کردان دکن هر دولت کو بحثا مافی کردان دی که تچاوی طایب اردوغان ده وکه هیزین خیر نخوازن هم نزانم بروی مثلا نوانا بیجه یا داخویانی به شکلی از حز ناکم جانا حوالی مجوسات کن بچاوی به شکلی که چه قصه دکن هن هیز هنه وساد کن تمام هیز هن ناویان بده یا arkadaş ناویان بده طایب اردوغان جی کتی و شکلی هن هیزین خیر نخواز هنه نخوازن ولات ما و مسئله چاره سر بکه کی جان هیز نخوازه دروات که طایب اردوغان کی جان هیز نخوازه تو و مسئله چاره سر بکه تا کنگ مکتب کردی وکریه کی پیشیل تگرتیه لترکیه تو بریاره که خواهد تو 100,000 انسانش کار دا ویجیه حقا طایب اردوغان ورکه یا بریاره که خواهد الحدید نمیر تاش دا ویجه حبسه مجلس سر و بندی که دستور بنگهین ناس ناکه دبی از ناس ناکه آنا اصلا محکمه سیج ناس ناکم بریارین دادگاه ما فی مرو واجی ناس ناکی تو راد بیج مراد بیجی هن خیر نخواز هنه نخوازن دستور نخوازن ام مسئله چاره سر بکن یعنی اوقاس انسان درو نابه یا تو بخوازی مسئله حال بکی کی جان هیز پیشیل تدگرش مرا بیجه طایب اردوغان دبیجه ام ده سردمه که به اشتا در باسته بن شر yani gefê li derdora dixwin yani gef heye li derdora me basa İsraîlê dike li derdora me gefa şer heye ji Sûriye heta Xezayê ji kendavê heta şerê di navbera Rusya Ukraynayê de li tu derî hevsengiyekê bê Tirkiye nayê danîn êdî Tirkiye ku wisa heye em li herema xwe hem jî li cîhanê gotina wê tê bihîstin aştî îstiqrar henardê dike yani wextê basa navê Tirkiye tê kirin aştî hemî dere we wextê basa navê Tirkiye tê kirin فقیری، گندلی، دزی، پریشانی، ظلم سر کردان، کمکوژی لی ارمنیان تبیره خلکی طایب اردوغان. آشتی و آرامی قط نایبیره خلکی وقتی که بحثا ترکیه تکرن. دما که بحثا دلوانی، رحم، عدالت تکرن، اف ملت عزیز ده هشان ده زندی ده به. هلا بنیرن. یعنی بوان گوتنی خواه باندور لمده که تشکری ده پیواجوی. دبیجه امی ترکیه که به ترور و هرمه که به ترور آوا بکن. جبو آواکرنا ترکیه که به ترور هرمه که به ترور دبی طایب اردوغان هشمندیاوی برمایوی داعشی دبی ولوی هرمه تونه بن کو آرامی چه ببه. دریا 100 ساله ترکیه خاله هری گرینگ اوه ام ولاتی خواه جبلایا ترور یا نیف 100 سالی رزگار بکن. جکردار هیجی دبیجه ترور. بلایا ترور دبیجه دعوا حق یا ملت کرد را دبیجه بلایا تروره و امراد بم باوری خوش بوی مخلوقاتی تینه بلایا تروره دبیجه شکرش خودی را مولات خوش بلایا ترور رزگار کرد به ایزن خودی امنی و که دبی امنه که به نوابان خفکن کوی نهیلن ام مثلا خوش چاره سر بکن مثلا ام مثلا خواهد چاره سر بکن چیه؟ ام کردان به پرو باس بکن چکو سیلح جده سیوان بگرن پرگالا ایرو یال روژاوی کروسانی به تمامی تونه بکن اوه ده یاوی اوه نه مسئله چاره سر بکن اوه امه نکیون خفکا یعنی جبو کرداد بی کردارات بی نکیون خفکا یعنی بو گوتنا ولاتین درکه نکن اجوارت شک بیجم ایمه کردا بنیرن هوامنو ایمه کردا ام فرقی ناخن ناف برد دولتان جیرانان دوستان کی جان دولت خیره ما بخوازه ام لجم جیه دیگرن عادت دنیای وسایه عادت دیپلماسی جوسایه عادت سیاست جوسایه دولت ترکیه چوا کل جم پاکستان جیه دیگره چوا کل جم افغانستان جیه دیگره ام چما لجم هزین ناونتوی ام مزنجی نگرن شو حوالبندی ام هيا ولاتی کو سرخابونا کردستان بخوازه ولاتی کو آزادیا کردان بخوازه
em li cem wan dewletan cih digirin kî dibe bila bibe. Adetê siyasetê ev e. Wisa ye. Dibe armanca me diyar e Tayyip Erdoğan. Mesela. Bi çi hincet û sedemê dibe bila bibe em ê bi gotinên wan kesên ku dixwazin nîfaqê bixin navbera me nexapin. Binêrin. Çima behsa xapandinê dike? Xuya ye hin dewlet hene gotinên xweş, sozên xweş didin me. Dixwazin aştiya navbera Kurdan da çê bikin. Dixwazin li Sûriyê, li Rojavayê Kurdistanê navbenkariyê bikin. Hin tiştan bi pêş bixin dibêje sebep çi dibe bila bibe dibe em ê rê nedin bana. Van hêzan jî weke nîfaqê, weke hêzên ku dixwazin nîfaqê derbixin nîşan dide. Armanca me dibe bi îradeyeke hevpar em ê pêşî Tirkiyeyeke bê terör pişra jî herema bê terör wekî berhema xwe ya herî mayînde diyarê nifşa xwe avî welatî bikin. Dibe hûn jî bûn şahidê atmosfera geşbîn a li qadê. Heval no. Binêrin hê hilbijartin nehatiye ji niha ve dixwaze tribûnan bilîze, ji niha ve dixwaze bang li millet bike. Me dawî li terorê anî. Hikûmeta me di serdema me de terör bi dawî bû. Ew ê wisa bêje. Hindik maye. Vê dünyayê de hêza bi tenê ku dixwaze Kurdan bixapîne dewleta Tirkiye. Derdê tu dewletekî din tu ne Kurdan bixapîne. Mesela çima? Amerika çima Kurdan bixapîne? Mesela fayda Amerikayê çi ye? Fransa, devletek veke Fransa mesela ji min re bêjin çima Kurdan bixapîne? Macron na. Ew bêje ji m'en fû. Yani tu derdê Macron ku here Kurdan bixapîne li Sûriyê, li Bakurê Kurdistanê tu ne ye? Ancak belki çend litre benzin, mazot fayda wan tê de hebe. Belki çend hevalbendên xwe ê li Sûriyê bixe garantiyê ji bo wî pêdiviya wan bi qesedê heye. Belki peşî hinek li Daişê bigire ji bo li welatê wan terör pêk neyne. Ji bo wî pêdiviya wan bi Kurdan heye. Ew jî pir normal e. Siyasî ye, dîplomasî ye. Menfaetê me li cem wan heye, ême jî ê wan jî li cem me heye. Bana normal in heval min. Ji we re tiştek bêjim. Siyasetmedara Kurd Leyla Zana çû serdana nivîskar Doktor İsmail Beşikçî ku li nexweşxaneya zanîngeha Dîcletê derman kirin. Fotoğraf hebû ez nîşanê we bidim pir xweş dibe. Leyla Zanayê li ser hesabê xwe yê medya civakî wêneyan parve kir ê ziyareta xwe. Leyla Zana got tedaviya İsmail Beşikçî ê hêja em hê jî gelekî hewcedarî wî ne pêdiviya me bi pênûsa wî heye em hêvî dikin ku baş be. Piştî bi salan em û mamosteyê zer navî mamosteyê sarı xoca navî wî ê Kurdan em gihîştin hevûdû me hêviyên xwe yên şîfayê jê re ragandin. Tu gumana me tune ku ew ê vê yekê jî derbas bike. Dibêje Leyla Zana. We goterê bi vî şiklê. Em jî hêvî dikin ku mamoste sax be salî wî 85 heye ne wisa? Em li ser twîta min jî heye. Çi dikî bike bila bedew be. Ya hûn komên hunermendin. Ez basa koma Amed dikim. Tu wextê derkevî ser sahnê dibe tu xwe amade bikî ji rexneyan re. Şiklê xwe, sekna xwe, awayê gotina xwe dibe tu ji rexneyan re amade bî. Lê dengê wan hemî de tune bûn yani. Mirov xwe amade dike. Yani ew qasa binêre hemî ajansê me ketin pêşbirikê ji bo wan bînin ew ê amade. Hatin amade. Ew qas hazirî hatiye kirin. Ew qas însan çûn serdanê ji bo xatirê demên borî, zemanên berê, nostaljî, qîmeta salên nodî divê mirov zanibe. Qîmeta meka me divê mirov zanibe. Madem ki tu zanî ew qasa xatirê zemanê berê heye, keko haziriya xwe bike. Wextê hazir nî wextê detone dibî neçe nebêje. Yani ez fikrê we jî merak dikim. Yani heqeten kesê ji muzîkê fehm dikim wila bêjin. Yani ê ku hinek kêm detone bû ez ji we re bêjin Silêman bû. Hevan da Beşikçî bi vî şiklî serokê yenekê Bafıl Talebanî. Siyaseta yenekê ya li Bexdayê li ser bingeha diyalog û bi destxistina mafan e ne li gorî gefan e. Bi gefan pirsgirêkên li Bexdayê çareser nabin dibêje Bafıl Talebanî. Hilbijartinên parlamentoya Iraqê 11 çirêya Paşîn a 2025 îsal têl darxistin. Çend rojên din.
Seroki Yeketên Niştimanê Kurdistanê yenekê Bafıl Talebanî li Koyê bawer dikim cureyek wekî mîtingê bû bi gel rahat cem hev daxuyaniya wî heye axaftina wî heye hem di derbarê avakirina hikûmetê de diaxife û hem jî behsa pirsgirêkên navbera Başûrê Kurdistanê û Bexdayê de dike ka em binerin çi dibêje ji Bexdayê ji me re hate gotin em ê mûçê Silêmaniyê rast rast bidin lê me red kir. Armanca me ya sereke şerê mûçe av û elektrîkê yê li Bexdayê û berbijêrên me pêşmergeyên xelkê Kurdistanê ne li Bexdayê. Yani armanca me ya sereke ew e dibêje. Talebanî li ser pêkanîna kabîneya dehemîn ya hikûmeta Kurdistanê jî hin tişt gotin. Em naçin nava hikûmetekî heta ku em nizanibin hemû bajêr wekî hev tê dîtin. Wekî hev xizmet ji wara tê kirin. Em naçin nava hikûmetekî ku xizmeta Koyê neke. Mesela derdê Bafıl Talebanî çi ye? İddia dike ku Hewlêr weke hev xizmetê nake ji hemî navçeyan re. Mesela dibêje Koyê xizmetê nagire ji Hewlêrê. Eger em beşdar bibin jî, beşdarê vê hikûmetê bibin jî, em soz didin ku em ê cudahiyê nexin ji bo tevahiya Kurdistanê xebatê bikin. Yani dibe em ê cudahiyê nexin navbera bajaran, em ê xizmeta xwe wekhev bibin hemî deveran. Bafıl Talebanî sozek da şeniyên bajêr û anî ziman em ê Koyê ji bo karê bazirganiyê vekin. Yani em ê rê vekin, em ê bixin navenda bazirganiyê ji bo hinek dewlemend bibe. Bafıl Talebanî di beşekê din ya axaftina xwe de got yeneke Partiya Heşar Perçên Kurdistanê ye. Em li beşên din yên Kurdistanê, li Sûriye, Tirkiye, Îranê jî em têne hez kirin. Eger hilbijartin li çar perçên Kurdistanê werin çêkirin, yeneke wê bibe Partiya Yekemîn. Li ser Xrîstiyanan jî wiha soz da, em ê zêdetir xizmeta xwişk û birayên xwe yên Xrîstiyan bikin. Bafıl Talebanî ji dengdêra re jî got binêrin şaştiyekê gelek mezin e ku hûn dengê xwe didin aliyekî ku kiryarê wî tune ne, faaliyetê wî tune ne. Baş e? Yani ev gotina wî balkêş bû. Dibêje em Partiya Heşar Perçê Kurdistanê ne. Eger hilbijartin çêbibin li Heşar Perçên Kurdistanê îdia dike ku yeneke dibe Partiya Yekemîn. Em nizanin. Mümkün e. Yani eger propagandayekî baş were kirin, kampanyayekî baş jî hilbijartina were meşandin çima nebe? Hevanno. Dibêje çi Bafıl Talebanî? Di axaftina xwe de behsa waliyê Hewlêrî jî dike, jê re silav şandiye. Dibêje ew nizane Koyê li ser bajarê Hewlêrê ye. Ümîd Xoşnav li ser vê yekê bersiv da Bafıl Talebanî, behsa Ümîd Xoşnav waliyê Hewlêrê dike. Ji ber ku hatiye sûjbarkirin. Dibêje çima xizmetê nabe ji Koyê re. Ê baş e, ew jî dibêje ez li gorî sûruşta xwe, li gorî exlaqê wê rêbaza ku ez li serim, bersiva her silavê didim. Lê ne merce, yani ne şert e ku ez silavê li her kesî bikim. Ümîd Xoşnav her wiha dibêje, davê jin ber hev yani gotinê xwe. Tiştî ku me ev çend salin bi şanazî xizmeta Koyê kir, yekê silavşîner yani Talebanî bi hemû temenê xwe û partiya xwe xizmeta Koyê nekiriye û nake jî. Yani iddia dike ku bajarê Hewlêrê xizmetekî mezin biriye ji Koyê re, xizmetekî wisa mezin biriye ku Talebanî tu car nikare bike. Ez anha diçim ji wara behsa avakarê Koma Amedê dikim hevanda. Ji kerema xwe re vê nûçê baş godar bikin. Min ji medya me ajansa Mezopotamya girtiye. Kulîlkê Azadiyê Koma Amed kaseta yekem ya Koma Amed tê bîra we hevanda. Ew dengê xweş ev e. Jê re dibêjin melek. Em bi hev re bixwînin hevanda. Mesela niha Koma Çarneva hebû, ji Koma Amed veqetiya bûn. Serab, Serhat, Memo Silêman. Paşê ew jî ji hev veqetiyan. Tamam. Her kesî di koşê xwe de stran got. Ama di dawiyê de dîtin ku hinek kom ji nû wextê tên cem hev baş dibe, dikarin bi ser bikevin. Wan jî ceriband çend konser çêkirin li Ewropayê. Pêk hat, çêbû, eleqe hebû. Yani ev jî nîşan dide ku hevanno Koma Çarneva jî, ev her çar hevalên me jî hê jî nanê Koma Amed dixwin.
عبدالملک شیخ بکر چو شهید بودن آقا گریلا ده سترانên herî bi tesîr ê Koma Amed bi dengî wî hate gotin. Avakarê Koma Amed, Abdülmelik Şêxbekir bi berhem û bi afirandina kevneşopiya hunera şoreşkerî bû navekî nemir. Kevneşopiya hunera şoreşkerî a di salên 1990 de li ser tekoşîna gelê Kurd û Kurdistanê hate afirandin. Mora xwe li dîrokê da. Koma Amed yek ji komên pêşengên muzîka Kurdî ye. Bi berhemên xwe yên girîng derketiye pêşverî milletê me. Koma Amed a ku wê piştî 30 salan me behs kir, li Amedê wê konserekî bide, yani da îro konsera xwe xilas kir, coşekî mezin di nava gel de ava kir. Wê demê. Bi vê bonê di vê damezranerê yani avakarê Koma Amed, Abdülmelik Şêxbekir îro bi evînekê mezin stran kilamê wî têne gudarîkirin û têne bibîranîn. Ew ji ku derê ye hevano Melek yani Abdülmelik Şêxbekir ji Amûdê ye. Arabiya hatiye Bakurê Kurdistanê derbasê Stenbolê bûye, li Tirkiye xwendiye. Navê wî gelekî kêm tê zanîn, lê dengî wî her cara ku hûn dibîsin û nas dikin dengî wî. Mesela biçin di YouTube'ê de ez nikarim nîşanê we bidim ji ber ku mafê telîfê heye mixabin. Kulîlka Azadiyê heye, gelek stranî wên din hene, ez ana nikarim bêjim. Ji ber ku ez godarek baş ê muzîkê me lê ez nikarim bibêjim. Ez her çend serhedî bim jî ji dengbêjî acayip fehm dikim, hez dikim lê nikarim bibêjim. Abdülmelik Şêxbekir navê wî kêm tê zanîn, bi berhemên xwe ên nemir binêrin. Di nava malbatê de navê wî Melek e, di sala 1968 de li bajarê Amûdê ê Bakurê ê Rojavayê Kurdistanê jî dayîk bûye. Abdülmelik Şêxbekir dibistana seretayî li Amûdê dixwîne, perwerdehiya xwe ya zanîngehê li fakülteya tibbê a zanîngeha Hacettepe berdewam dike li Tirkiye. Di sala 1988 de tevî xwendekarên beşa tibbê bi komekê ciwanên Kurd re radibin Koma Amed ava dikin. Koma Amed, Koma Dengê Azadî komên ewilin ku li Tirkiye muzîka Kurdî çêkirine. Ew her wiha dibin pêşengên navenda çanda Mezopotamya jî. Abdülmelik Şêxbekir yani bê muzîkê di hunerên din de jî, di beşê din de jî şareza ye, serkeft ye. Di sala 1990 de radibe derbasî tipa çapa zanîngeha Stenbolê dibe. Di aynî salê de Koma Amed albûma xwe derdixe. Navê albûmê Kulîlka Azadî ye. Herin albûma Kulîlka Azadî godar kin hevano dengê efsanewî ê Abdülmelik Şêxbekir hûn ê godar bikin. Esas Koma Amed ew e. Îja anî Koma Amed belav kirin wextê ku ev hunermendê me çû şehîd bû di şerda. Yani hunermendekî ew qas bi qîmet wan rojan çûye şer kiriye mesela. Gelek stranên di vê albûmê de Abdülmelik Şêxbekir distirê. Hema hemî jî. Di sala 1991 de hevano Abdülmelik Şêxbekir bi navê Şengal tê naskirin. Di damezrandina navenda çanda Mezopotamyê de cih digre. Di vê demê de bi Koma çiya re dixebite. Berê ku Kom albûma Rozerîn derbixe, qada wî ya tekoşînê diguhere. Yani biryar dide berê xwe bide serê çiyê tevlî gerîla bibe. Abdülmelik Şêxbekir li çiya navê dibe Cuma. Piştî salekî li çiyayên Engîzekê di pevçûnekî de jiyana xwe ji dest dide. Engîzek li pazar cixêne Havîn Saç belgefîlmekî amade kiriye. Me qismek lê temaşe kir di sala 2014 de bi belgefîlma bi navê Zêmara Derengmayî. Eger hûn rast hatin Zêmara Derengmayî wekî belgefîlm e ji kerema xwe re lê temaşe bikin. Qala Abdülmelik Şêxbekir dike Koma Amed, avakarê Koma Amed bibînin nas bikin. Wê demê hûn firqiya muzîkê û deng bibînin. Kalîteya muzîkê çi ye wê demê, dengê efsûnî çi ye? Wê demê hûn ê firq bikin. Biçin Kulîlka Azadiyê kaseta yekem derxin bibînin. Xwişka wî Samer, dayîka wî Edê di belgefîlmê de qala Abdülmelik Şêxbekir dikin. Xwişka wî Samer nîşan dide ku ew 2 sal jê biçûktir e.
Dibêje melek gelekî serkeftî bû. Tim yekembîn bû di hemî mekteban de. Ji tembûrê, ji resmê hez dikir. Yani di her beşê jiyanê de hunermend bû. Ew gotina em dibêjin çi dikî bike bila bedew be tam layıqê wî ye. Heqeten. Ji xwendinê hez dikir. Bi çand siyasetê re eleqedar dibû. Pir dixwend. Li Tirkiye tipa zanîngeha Hacettepe ew jî dibe puanê wî pir bilind in. Normal herkes nikare qezenç bike. Ama wî qezenç kir. Li wir hem dixwend hem jî dixebitî. Yani carekî hat serdana me pîşra jî êdî nehat. Me pir bêriya wî kiriye dibe. Êdî çû. Wenda bû. Me jî agahî negirt. Me ancak dibe me 5-6 sal dûr e dibe me agahî girt ku jiyana xwe ji dest daye, şehîd bûye. Mesela dibe ji ber ku cenazî wî neketiye destê me, em hê jî bawer nakin ku şehîd bû be. Dibe em tim çavê me li deriyê, sibê du spet kare were. Her cara ku dengek ji derekî tê dibêje em dibêjin Ebdulmelîk hat. Dayîka wî edê albîma Kulîlka Azadiyê ya Koma Amed, pirtûkên ku xwendine, kovarên ku xwendine, hemî resmê ku destê wî lêketine, hemû tişt û malzemeyên ku destê melek lêketine, nefesa wî lêketiye, diya wî hemî qat kirî xistiye boxçe, di sandiqa xwe de hiltîne. Dem bi dem radibe sandiqa xwe vedike, boxçe vedike, hemî tiştê ku destê kurê wî melek lêketiye, avakarê Koma Amed dibêjin. Vedike bîn dike. û car didixe sandiqê. Heyeta dayîka wî tim wisa derbas bû heta niha. Ebdulmelîk Şêxbekir bi navê din Melek avakarê Koma Amed ne tenê di dilê malbatê de bi berhemên xwe, bi dengê xwe yê efsûnî di dilê temamê Kurdistaniyan de ciyê xwe girtiye. Bi stranên xwe, bi têkoşîna xwe. Koma Amed li ser wê zemînê ava bû hevalna. Ev hevalê me ji wê komê derketin, kom belav bû, çarneva çêkirin, bi ser neket, çend salan têkoşîn dan ser sehneyê û çûn û hatin, ew jî bi xêra Med TV û Roj TV li ser piyaman, paşê jî ji hev belav bûn. Aniha di dawiyê de wê hatine cemhev, çima bi navê çarneva nehatin cemhev, bi navê Koma Amed çûn vegeriyan baş e li ser xêrê be, ez tiştekî nebêjim. Lê ez di wê qenaetê de me ku bila rewşa wan, pozisyona wan bibe numune ji bo hemî hunermendên me yê din. Hevalna. Wextê ku merov biçe ser sahnê cih bigire, divê merov xwe amade bike. Êdî milletê Kurd zana ye. Ji hunerê fehm dike, ji estetîkê fehm dike. Detone çi ye dizane. Milletê Kurd ji muzîkê fehm dike. Berê ku hûn derkevin pêşberî milletê Kurd, xwe amade bikin ji kerema xwe re. Ez ji bo hunermendan dibêjim. Ev yek. Ya din jî ez dubare bikim, şaredariyên me ê Bakurê Kurdistanê. Firqiyê nexin navbera hunermendan. Îro li Bakurê Kurdistanê pir hunermendê me hene mağdûrin. Sahneyekî tune tê de stran bibêjin. We kengê kîjan hunermendê li Bakurê Kurdistanê û yê li Tirkiye rezîl û rispa bûne we pêşwazî kirine. Îro gelek hunermendê me hene süper stran dibêjin, hunermendên heqîqî ne, lê nanekî tune bixwin. Hunermendê me perîşan bûne. Qismekî wan li Ewropayê, qismekî wan li Bakurê Kurdistanê, qismekî li Tirkiye. Heyet ne wisa ye. Popülîzm ne baş e. Eger şaredariyê me jî rabin cih bidin popülîzmê û derbixin pêş, hin koman bikin meseleya xal û xarzî ne baş e. Aynî muamelê em li bendê ne ji hemî hunermendê me re werekirin. Hinkî meka me ava bîye heta niha çendik û çend hezar hunermend tê de gihîştin. Çend dengên ciwan hene. Hûn zanin li Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê aniha wê hunermend binêrin. Hunermend aniha wê ji me re binivîsînin. Hûn zanin çend hezar hunermendê me yê ciwan hene, aniha hewceyê piyasaya Tirkiye bûne. Ji ber ku piyasaya Kurdî, şaredariyên me ji wan re cih eyer nake, konsera organîze nake. Firqî dixin navbera hunermendan. Ya merû çiwa radibe firqî dixe navbera hunermendan di aliyê îdeolojîk de. Ya çiwa mümkün e ya. Hunermend e ya. Dengî xweş e, ji muzîkê fehm dike û stranan dibêje. Em rêz û hurmetê digirin ji wan re. Te wextê di meseleyên îdeolojîk de firqî xiz navbera hunermendan, êdî pûçbûn, rizîbûn dest pê dike, mesela xal û xarzî dest pê dike,
ادی نخواشه ادی یاجیتی دست بید که انسانان محکوم یاجیتی نکه فرق ما و طایب اردوغان دبی هبه منه ویا ایمه ویا ایمنه ویا عیدمه ویا عیدمنه ویا جمه ویا نجمه تشتکی وسا نابه دنابا ملت کرد جمه جمنه دبی رابه هر کس ایمه جالی ایدئولوژیک و جدا بجی ایمه بسلمان بجی ایمه علوی بجی سنی بجی خریستیان بجی ایمه به ایمه ارمنی بجی ایمه سوریان همی ایمنه گشت ایمنه امن جغرافیانه ام باشه ام فرقی ناخن نافبرا هنرمندان هرن لمدیادی eğer mabet tabi yani biçiniz dervey walat ya hünermendin Suriyan binin derken ser sahne kokavan hatiye malavan xarabiye qed nebe çem hünermenda binin bermayê wan bila hinek li wan godar kin ya bila li hev zêde bin ya Ermeniyên Bakurê Kurdistanê bila li hev zêde bin ya zêde bin ji destê min were مرو دعو veke ew mal û milkê wan ê li meletiyê hemî li wan şûva vegerîne dewleta Tirkiye çawa li Efrînê destanî ser mal û milkê Kurda Kurd wê derê dûr xistin di salên 1915 de li meletî eynî tişt kirin pêşî çûn çi qas mêrê wan hene revandin gotin me kar dîtiye ji bo we çi qas mêr hene hemî li remorqan li hespan sar kirin li piyatî bi xwe re girtin birin wê demê ya piyatî dibirin piyatî birin hemî kuştin jin û zarê wan jî kirin ser rêya koçberiya ber bê Şamê ve li meletiyê însan nehîştin însanê Ermenî wan deman meletî navenda wan bû mal û milkê wan jî ana hemî destê Tirkan dane yani ji we wetirê Tirkiyên li meletiyê çawa hatin meletiyê ma meletî cî Tirkan bû yek Tirkekî tune bû li meletiyê ez vê çima dibêjim ez ji vê konserê derketim hatim heta vê derê li meletiyê Tirk tune bûn Kurd hebûn Ermenî hebûn Kurdên wê derê jî qismê mezin Elewî bûn Ermenî wextê anî jê derxistin Tirkan jî birin anî danî ser mal û milkê wan ewsa demografîk guherîn çêbû ji ser de jî komkujî çêbû qetlîam çêbû îja niha para me ye erka me ye wezîfa me ye a însanî em xwedî li Ermeniyê xwe derkevin li Sûriyanê xwe derkevin em firqê nexin navbera hunermendê xwe jî ê wan jî veya şaredarê me bila ber çavara derbas bikin yani mesela bifikirin Gulistan perver rabiye ji bo koma Amed mesela peyam şandî tamam tiştekî pir xweş e ama ez dixwazim Gulistan perverê li ser sahnê bibînim ez dixwazim Ozan Zozan li ser sahnê bibînim li Amedê ya Ozan Zozana belkî qet naybîra we jî vê dawiyê albûmek derxistiye qet nebe singlek derxistiye em bêjin ez dixwazim Ozan Zozan weke nostalji ya qîmeta ji bo hunera berê ya wan salên destpêkê ku hê însan şiyar nebibûn Ozan Zozan weke şivanperwer li ser sahnê bûn ya hinek gazî wan kin wana onore bikin bila Ozan Zozan bi tevî Gulistan perwer bila derkevin ser sahnê ya yani popülîzm xweş e xweş e Hevanno Emîn Kutar dibêje ecibandin kêm e ecibandin çi bes e ew qasa yani nizanim tûntevlê min dibin nabin hevanno hûn şîrovê min ra çi dibêjin ka we çi şîrovekî ez ê we bixwînim hevanno mesela kulîlka azadiyê strana kulîlka azadiyê dibêje Abdulmelik Şêx Bekir jiyana wê ecayîb bandorli min kir ecayîb bandorli min kir yani min dixwast nîvê konsera îro bi dengê wî be em bi bîr bînin ya em xwedî li xwe derdikevin ya em binêrin
اوقاس هزار اوقاس میلیون ارمنی هبون میلیون و نیو ارمنی هبون لباکوری کردستانه لگوری ستاتستیکان او میلیون و نیو اگر ساق بمیا ایرو هجمار آن بود 12 میلیون لباکوری کردستانه لارمنستان تنه 3 میلیون ارمنی یا مانه یا نمانه لارمنستان yani جبر بيجي مرو خدي لوان درب كبه اما تشتك ناي سرمه ام كرد تشتك ناي سرمه زبزو yani Tayyip Erdoğan'a haft babı Tayyip Erdoğan var ne kadar nüfusa mekken bike yani evit tişteci bizanebin anha tamam pevaju heye hevanno plan û proje li ser kêmkirina Kurdan heye dixwazin Kurdan bê pergal bikin dixwazin ji milletbûnê ji netebûnê derbixin lê quweta tu însanekî têrê nake em tenê tiştekî zanin êm matematik e em encam zanin encam çi hevanno heftê û heft pêvajo jî werin derbas bin êm du cara du dike yek ne encam mafê netewî ê Kurda hatiye naskirin nehatiye naskirin wextê mafê netewî ê Kurdan were naskirin ji bo me mesele ev e heta neyê naskirin tu tiştekî ji bo me derbastar nene hevanna na wellahî billahî yani bila heftê û heft pêvajo hebe bila bidin bistînin çek dayinin çek bişewtînin komên li serê çî werin Tirkiye komên Ewropayê biçin Tirkiye gerîla hêzên xwe ji Bakur vekişîne yar dibişîne Bakur biryara şer bigire vana hemî dikarin bibin vana demborîne mümkün e di heyetê encam dewleta Tirkiye mafê netewî ê Kurda qebûl kiriye nekiriye di destûra bingehîn de cihê Kurda heye tune ye heqê Kurdan û Tirka wekî hebe ne wek hebe êm tişta ji bo me diyarker ev e baş e ez hewl didim peyamê we bixwînim ama tiştekî nabînim ya rast e dengê melek pir bi tesîr e godarkin ecayîb bi tesîr e herin kulîlka azadiyê godarkin hevanno ew wî xasetê komple û dengî wî ye ez xatir ji we dixwazim bi hêviya rojên xweş em hêvî dikin ku hêjmara hunermendê me zêde bibin êdî hunermendê me jiyana xwe ji dest nedin Abdülmelik Şêxbekir li hev zêde bibin hunermend hevanno hunermend îstisna ne müstesna ne hunermend 100 sala carê tê dunyayê binêrin ev hunermendê me Bekir Abdülmelik Şêxbekir dengekî mîna wî êdî nayê dunyayê şivan perwer sax e li dunyayê êdî şivan perwer hûn tu ca nikarin bibînin şivan perwerê îro hûn xwedî lê derketin hûn xwedî lê derneketin êdî çû ji we de dengekî mîna şivan perwer êdî nayê dunyayê Ozan Aydin heye ecayîb dengekî mînayê Şakro li ser e ji xwe em xwedî li Şakro derneketin qene em xwedî li Aydin derkevin ya Ozan Aydin ecayîb dengekî xweş li ser e Ozan Dîno jî bi xwedê camêre ye dengî wî xweş e her çend hin însan neecîbîne jî dengekî bi tesîr li ser e ez navê hemî hunermenda nebêjim hevanno dengê hemî hunermendê me xweş in şaredariyê me bila firqê nexin navbera wan erê hesabê me sadde ye ne du cara du dike yek du û du dike yek hesabê matematîkê me ev e matematîka me ya ji bo Kurdistanê jî heqê me netewî ye hatiye naskirin nehatiye naskirin wekî din tiştên din hemî teferruat in bes e ya ez xatir ji we bixwazim evandan ya mesela Ozan Maruf ez pir dixwazim derxim vê bernameyê çünkü ji destê min tiştekî pir mezin nayê yani ez Ozan Maruf acayîb hez dikim dostê min e jî ew jî divê li Amedê li ser sehnê be şaredariya Amedê divê organîzasyonan çê bike însanan dawet bike mesela Ozan Breder jî bila biçe tevlî wan bibe bi şivan perwer wan re herkes yani hunermend fikrê wanê siyasî divê merû zextê nede wan ser wan ji bo fikrê xwe siyasî ha ez ji we re tişek bêjim Nizamettin Arınç ne Arınç yan Arıçı firq nake Nizamettinê me yani
Mesela Rabu Xwarazîl û riswa kir. Ket nava meseleyên siyasî. Li ser meseleyên siyasî rabû qaşû karîkatûr çêkir, xwe rezîl û riswa kir. Mesela Nizamettin Arınç heta demekî hakikaten heta ku tevlî van karê qirêj bibe min jî hez dikir. Hurmeta min hebû jê re. Yani ê min ez firqî naxim navbera hunermendan ji ber meseleyê wanê siyasî. Yani kîjan hunermend biçe li cem Partî Demokratîk Kurdistan konsera bide, tevlî kongrê wan bibe, cem yenekî cih bigire, yan jî îdeolojîkmen cuda bifikre, ji bo min ew nepîvan e. Rêz û hurmeta xwe tim didomînim ji bo hemî hunermenda hevan de. Baş e? Nizamettin Arınç ji wê derê derket. Çû êriş kir. Mesela çû saha dijmin êriş kir. Tu çima êriş dikî? Tu çima beşekî mezin ê Kurda biçûk dixînî, bi wan dilîzî. Hem jî bi hunera karîkatür. Mesela karîkatür cûreyekî hunerê ye. Tu nikarî qirêj bikî, tu nikarî pê bilîzî. Yani insanên me ne çil sal li serî çiyê şer kirine, insanên mîna Cemîl Bayek, insanên mîna Serhedîn Demirtaş di hepsê de ye, wa 10 sal emrê xwe di hepsê derbas kiriye. Karayılan, Duran Kalkan, vana insanên çil sal li serî çiyê ne rojekî nivînekî nerm nedîtine, xwarinekî germ nehatiye pêşiya wan, rojekî wisa germahiyekê malbatî li cem xwe hîs nekirine. Ta îma di nava perwerdê de dibin wan dronan de, di wan tehdîta êrişên dewleta Tirkiye de jiyan e. Me qet hurmeta te tune ji wan re. Tu radibî bi karîkatûrê xwe hemiyan devbixwî nîşan didî, weke mêrkuj nîşan didî, qatil nîşan didî. Nizamettin Arınç tiştek ku eşte rica dikim binêre yani ez insanekî bêalî me di siyasetê de. Mesela ê min rica min ji te ew e. Mesela ez zextêl te nakim. Dev ji wan fealiyetên xwe ên antî hunerî berde. Nakeve çarçova estetîk û hunerê. Yek tiştê ku tu çê dikî pir qirêj in, pîs in, ne huner e. Du wextê resim dixwazî çêkî here li ser hunera resim hinek perwerde bibîne. Tamam emrê te bilind e ama ne dereng e. Ne eyîb e me rû perwerde bibîne. Estetik çi ye fêr be. Huner çi ye fêr be. Dengê te xweş e, tu ji mûzîkê fehm dikî, ez wî qebûl dikim. Di mûzîkê de tu di asteyekî de yî. Dengê te pir xweş e. Herçend ji ber mesela emir dengê te ketibê jî ne mesele ye. Ama tu ji mûzîkê fehm dikî. Ama tu ji resim fehm nakî. Tu cahilê resmî Nizamettin Arınç. Ji ber vê yekê rica min ji te ew e tu derdê Kurda, derdê dünyayê, derdê mirovahiyê tu bi insana re parve bikî. Hinekî derkevî dervey insanan ji jor ve bikarîbî wekê li meseleya binêrê. Nekeve nava meseleyên rêxistinî û hunerê ew xwasa piçûk neke. Heyf e. Yani ê min ew e ji kek Nizamettin Arınç re rica min ji te ew e tu van derdorên ku ji te şikestin e û tu nezaketen lêborîn bixwazî û nekevî nava van meseleya. Çünkü derdê me giran e. Ev insanên ku tu di resmê xwe de devbixwî nîşan didî, mêrkuj qatil nîşan didî, ev insanên me hewl didin tiştekî bikin. Qet nebe mücadele kirine tiştekî bikin. Encam çi dibe bila bibe. Ji ber ku tekoşîn hê berdewam dike. Ji kerema xwe re. Yani ez wan aliye de mesela pir hunermendê me hene xwedî fikrên cuda ne ez wana rexne nakim. Ama Nizamettin êriş kir. Êriş kir. Mesela êriş nekira fikrî wî çi dibe bila bibe ne mesele ye. Dedît merûv fikrê xwe dikare beyan ke. Dikare fikrê xwe eşkere bike. Ama êriş neke. Çi dikî bikî bila bedew be. Xatirê we hevan nam, silav rêz, mala we ava.